Êvar baş, dem baş, bînerên hêja, hûn bi xêr hatin Tembûra Mîtrayê. Bi rastî min gelek gelek bêriya we kiribû, min bêriya karê xwe kiribû. Ev çend meh e me navberkekî danîbû lê va îro me dest pê kir. Hêvîdar im ku ev bername me bi dilê we bibe. Mêvanek me gelek gelek rêzdar heye îro. Em dîmenê mêvanê xwe bibînin û bi xêr hatin bikin. Bi xêr hatî. Deng. Dixwazî dengê xwe veke? Eh, niha tamam e. Çawa yî baş î bi xêr hatî. Zor spas dikim nav xêrê de bin. Piştî demekê dirêj wek wek got em jî ji wer dibêjim hûn bi xêr hatine. Û bi rastî cara pêşî jî ez beşdarî bernama we dibim. Kêfxweşim her bijîn spas ji niha di dîsa şehvalê ku li ser teknîkê amadekarî kirine bi me re îşev westiyane. Belê, gelek spas. Em jî bi xêratin dikin yek carê dinê û xêratin bi azad jî dikin wê ew jî alîkarî bike, alîkariya te bike. Em vê jî bibînin, em silavekî bidin ger bixwaze. Baş e, baş e. Baş e, azad. Ser çavan bi xêr hatî. Tabii, belê, ser çavê. Belê. Ez dizanim ku tu gelek mijûlî bi rastî lê te dîsa jî wisa wext da me ez ji bo jî gelek gelek spas dikim. Sağ bin, sağ bin her bir şey. Ez çekî kelecanî me bi rastî çawa ku ez yekem car dest pê bikim wek min gotiye eva çend mehe ez dûr bûm ji ekranê lê ez gelek kêfxweş im ku me vî awayî dest pê kir bi te re dest pê kir. Xêr hatin, xêr hatin dîsa. Belê em dest pê bikin ku tu biçekî behsa xwe bikî. Belê. Wala evîn can wek hemî Kurda em jî ji malbatekî koçber in. Yanî bingeha malbatê ji ku hatî çilo bûye nizanim lê ez Omerî min ji eşîra êla Omeriya me. Omeriya li ku yê herêma Mêrdînê yê û ol eşîr bibexşîn eşîra me gelekî bela bela bûne çûne hetanî Başûr, Rojava, li Ormiye li gelek dinyayê bela bûne wek hemî êl û eşîrên di. Yê me sala heftê em derketin ji Mêrdînê ji Nisêbînê em çûn Îskenderûn herêma Antakya Hatay em li wir bi cî bûn temenê min 10 salî bû çima em çûn ewan nakokê berê got tiştê beradayî baxla basî cem me jî hebû birakî menî mezin sala 1970 hîn di 21 saliya xwe de bû ez jî 10 salî bûm ji aliyê dewletê ve hat kuştin mixabin wî çaxî. Piştî wê jî em êdî rastî jî hinkî hewldana diya min got êdî ez li vir namînim ez nikarim hero yekî veşêrim û vê êşê dilê xwe dimestir bikim. Em rabûn em hatin Îskenderûnê. Û malbat jî li wir e li Îskenderûnê yê. Ez piştî salê notî ez jî neçar mam derketim hatim li Swêdê bi cî bûm li vê lekê min. Belê, belê. Lê jiyana Îskenderûnê ji bo we zehmet nebû wek Kurd? Çawa bêjim elbetekî şensekî hebû ez biçûk bûm 10 salî bûm zêde min emr nekiribû. Lê tiştê ku bala min dikişand mesela ku em derdiketin ber deryayê ber Behra Spî Millet li ser serê diya min kom dibû. Te digot qey em ji ser heyvê hatine. Çima? Kincê diya min yê Omeriya 14 metro ne. Ew çi dibêjin pêşmerka wê û xeftanê wê û kirasê wê û li xwe dîzîviran wekê folklor nihate dîgovendlîstin berê ew mecbûrî li xwe dikirin û ew hêpriya wê na diya min piştî kuştina birayê min çariya spî avêt her her tim reş girê dida belê hinekî ew min fam dikir ku em ne ê wê herêmê ne. Wextê em çûn jî ew niştecihên wê de kêm bêtir erebê elewî bûn. Pir miletên baş in. Pir însan in. Gelek gelek mêvan hez di mala xwe de gelek camêr gelek baş in. Wek Mêrdînlî malbatê sereke yê Kurd em dikarim bêjim em bûn. Ereb hebûn. Erebê Mêrdînê. Îca ew jî gelek li me mikate bûn. Gelek Piştgiriya me kir dûr û min fam kir çi meseleyê. Evana dema xwe de wextê ku li Omeriya evana ji Mahser têne cê bêjin Omerlî etarî kirine pir li gunda. Wextê dema etarî jî kirine her tim xwe li mala kalkê min girtine bavê bavê min. Loma jî yanî rehma Xwedê lê bê mezinekî wan got navî Hecî Tahirê bû. Digo law digo tu nizanî bê bê kalkê te ji me re çi dikir li Omeriya. Em diçûn kîjan gundî. Nedihişt ku tehdak li me bê û digot şev gerek hûn li ku bin û li wir ranekevin werin gundê min û li mala min rakevin. Got ji me re gelek gelek çî bû. Îca walla wan jî 3-4 sala xanî em ji ber ku em reviyan çûn yanî wextê em çûn İskenderun gelek li me mikate bûn. Gelek yanî ew xerîbî zêde me nedît yanî. Elbet navekî bavê min jî hebû di nav wan de dora wî jî dicivyan wî çaxî vedihewiyan. Wisa derbas bû. Belê. Belê. Îca tu niha qala zarokbûna xwe dikî em wiha dest pê bikin. Te çawa bi muzîkê re we hevdu nas kir? Tu zanî Evîn can ez bawerim huner, çand, kultur ez bêjim ku kes tune vê jî ku di vir de tişt dikeve ew ji ber xwe derdikeve ortê ji derve. Yanî te dî cana jê dibe ya huner ji bo civatê ya ji bo hunerê. Ê min ez huner ji bo hunerê ye ez wisa dizanim pê. Yanî civat karê hunera te riya wê veke yanî bizîvirnê navekî nû lê bidê naverokekî nû bidê tu mecbûr dimînê ca ew çitê dilê xwe tu li gorî civatê dibêjê çî dike ji ber ku em miletekî bindest in wisa. Têbîra min hîn ez li dibistana seretayî de bûm li Nusêbînê bi Tirkî pirtûk dida min mamoste ew Nûrî Sesî Güzel hebû ê wê û berê Aşiq Mahzûnî û Îhsanî û Zamanî û zanim çi min ew te dî cana jê li wan dibistanê berê jêr digotin çi dibêjin Musamere na çi sekinê piyes piyes tiyatro tiştê wê navberê dîja muzîk jî hebû lîstik jî hebû îja her tim stran bi min didan gotin. Piştî ku ez hatim İskenderunê min gelekî zû Partiya Komünîstê Tirkan nas kir. TKP jê dibêjin ew beşekî wan hebû jê digotin İlerici Gençler Derneği. Ez ketim nav wî beşî wî çaxî min hunera çepkir nas kir. Yani bi Tirkî tabî. Bi Tirkî min nas kir. Û gelek dengbêj dihatin mala me wek min got pênka de yanî rehma Xwedê li wan bê Miradê Kinê bû, Xidirê Omerî bû, ê herêmê yan ê herêma min ê Mêrdînê. Gelek dihatin wê dekê û ji ber ku diçûn ji wan erebê Mêrdînê re ji wan bê Mihelmî. Dawetê wan şahiyê wana lê dixistin li wir jî nediman dihatin mala me xew dikirin lê ji bo min ne pir balkêş bû. Yanî Ez pir poşman im elbet niha yanî zêde tu wate tu mane nedam wî çaxî yanî ji ber ku bêtir yanî ez mesela bûyerekê wisa bêjim kuştina birayê min de berî wê jî şerek çêbû ê dengbêj rastî nabêjin. Dengbêj nêzîkî kîjan malbatê ne nêzîkî kîjan êlê ne eşîrê ne bêtir wî alî bi quwet dikin mezin dikin aliyê dijî pîs dikin kêm dikin. Zanê ew jî ji min re ne zêde wilo balkêş bû. Lê sala loma jî min bitir xwe di nav çepê Tirka dît ji aliyê hunerê vê wî çaxî. Ez wan ew sirûdê wan î kem berê hê jî ser zimanê min gelek min digot yanî. Ê Zülfî Lîwanelî, Ruhî Sûyê, Sadık Gürbüzî ew hunermendê wan î wî çaxî. Îcar derketina mesela rehmetî Heme Şêxo jî zêde ji min re ne pir balkêş bû. Dengê mû êwî hevdû nagirê yanî êwî gelekî bas ton barîton digot gelekî pes bû dengê wî. Ama derketina mamoste Şivan Perwer ji min re tiştekî gelekî nuh çêkir. Yanî rîtim li gorî Tirkî û naverok li gorî min û ez Dixwazim yanî te dî xwe tê dibînim helbestê cegerxwîn netew çînî sinifî yan tu çi bêjî tê de heye bindeskiya milet azadî rizgarî serxwebûn berxwedan hemî evînî vê dawiyê hinkî hêdî hêdî ew jî ser sekînî gelekî ji min re pir balkêş ket lê Roma jî 78 yekemîn wextê di nav TKP de bûm. Vana ji min bernama xwestin. Ê tabî ciwanê wan jî meyla wan hebû li ser muzîka. Ji ber ku hindî Kurdê Meraşê bûn û Kurdê Dêrsim Sîwasê jî li wir hebûn, ciwan bûn. Me bi hev re repertuarekî sade ji bo wî çaxî 31 Adarê di dinyayê de di nav dinyaya çepkir de komûnîst de li dijî nîjadperestiyê dihat pîrozkirin. Her sal 31 Adarê ne 21 Adarê. Û 21 Adarê jî Newroz bû tu zanê pê. Ji bo 31 Adarê ji me çi xwestin ku em dixwazin tu ji me re repertuarekê çêkî. Wan hevalê ciwan ji qîz û xorta ku em jî dikarin bi te re koro jî bikin. Me got baş e. Muzîka me jî baş bû. Ez li wir bûm min dî carekê min prova dikir min dî derketim min dî ew berpirsyarê wê komela wan a wî çaxî got. Bi Kurdî zanîbû ji ber ku bav wî li Batmanê li Refinyerê de kar dikir li wir hatibû dinyayê Kurdî zanîbû lê xwe Elewî Ereb bû. Ku ev heval dixwazin bi te re biaxivin min erê du sê heb heval wê dikin min got kerem kin hema yekemîn min dî got tu ne Kurd î min got belê ê got çi îşê te navan de heye. Min wan erê min got nav kê de ma ez ê herim ku Got komela me heye, min got komela we kî? Got sibehê wer em bibînin. Ez çûm min dê nivîsî DDK de Devrimci Demokratîk Kültür Derneği. Aha û hemî Kurdî. Hemî Kurdî. Rabû yekemîn car berî a TKP el wir derketim Newrozê. Berpisyarê wê Newrozê jî Nedîm Dal Dewiren ev çû rehmetê li vir hebû berpisyarê Bîblioteka Kurdî li vir dûrbêj kanserê çû rehmetê. Wê şevê berpisyarê bernameyê jî ew bû. Ez jî wek ciwanekî wisa mistendin Tabî repertuar nexskî hemî ê mamoste Şivan ey Raqîb jî heye. Bawer bike ez nizanim ku ey Raqîb sirûda Kurdî ye ez nizanim. Min got qey stranek e. Û te got baş e tu bernameyê tu vedikî hema bi ey Raqîb dest pê bik. Min got baş e. Min got ey Raqîb her û min dî hemî rabûn ser piya min got vana çima rabûn. Wala min dî bi mirû dibêjin wey. Xwedê ji wê rojê pê ve min got va hemî vana ji ber kirine ev stran ev çawa çêbûyî. Jê pê ve ew heyecana min jî nema dûr min fêm kir got sirûda kurdî yî û wisa me dest pê kir. Erê wala. Te baş kir. Sağ bin. Em niha dengê te gudarî bikin. Baş e, baş e. Hema azad çi lêxîne em ê bêjin. Fermo. Fermo azad. Bêrîvanê malwêranê şêrînê wey bêxwedanê Bêrîvanê malwêranê şêrînê wey bêxwedanê Zerka te ji bo çi vala Meşka te ji bo çi tetiyayê Zerka te ji bo çi valayê Meşka te ji bo çi tetiyayê Mal vêran şêrînê bê xwedanî Berîvan mal vêran şêrînê bê xwedanî. Ezê bu çimati ber avê hemî kıtkıtê Bezê bu çimati ber avê hemî kıtkıtê Riyê şeşivanî guh bide bezê xwedanî Riyê şeşivanî guh bide bezê xwedanî Bêrîvanê malwêranî. Kaçtirana da tenebim e şujana Beriye kir kestirana da tenebim. Êş û cana em ji nêza qet namirin Em ji tirsa daîm têrin Em ji nêza qet namirin Em ji tirsa daîm têrin Mîhrîbanê mal wêranê. Beriyê beşe beriyê esmer û can û zeriyê Beriyê beşe beriyê esmer û can û zeriyê Nêzîkî ew buhar bite ew buhara pez bi zêtê Nêzîkî ew buhar bite ew buhara pez bi zêtê Bêrîvanê malwêranê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bêxwedanê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bêxwedanê Zerka te ji bo çi valayê Meşka te ji bo çi qetiyayê Zerka te ji bo çi valayê Meşka te ji bo çi qetiyayê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bêxwedanê Bêrîvanê malwêranê Şêrînê wey bêxwedanê. Her bijî, her bijî. Savê Tahsîn Taha anî bîra me Azad her bijî Azad. Em bi dengekî nerm dibêjin bin me dê tebiqeta pêşî însan xew dikin. Wellahî hinekî emrî waqî çêbû dîktatorî çêbû feqîra kirêciyê min in newrin dengê xwe jî bikin. Ez ê çi bikim niha ku bê ka dê biçe. Hemû hemû xetay bê xestê min de bêje xetay evîn bû. Na na min got yanî ez dengekî nerm dibêjim ez ê îşev bilind nebêjim. Na divê tu biçekî dengê xwe derxînî bi rastî. Lê em qet nesekinin dixwazî hema yekê din jî em guhdarî bikin. Êdê ka bidin. Wa hema wisa. Erê baş e. Baş em têkevin mewalekê wî şexê heyranekê ma tu çi bêj lêxinî bêj. Wî şexê her laya jî sol. Xezal xezal way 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 Êro minî dîbû mala xezala minî bar kirin çû zozanay way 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 cefa Îro ez ê dênê xwe didime ê bala xezala minê bar kirin. Çû zozan cefayê Çepkêm kulê dilê min pirin xezalê Wezê van kul û dila hêvî me heyadar min ji te re bibim cem aşiq û cem hozana cefayê. Gelê gundiyan û cîrana mûnê nizanim derdê min û xezalê bêlo me bê Wele rûkê xezala min ê zor bûne ji kitûmatê loy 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 lo loy ji ramosana Selam xeydiye Gediye nava gundîn û cîrana ya Ez ê nizanim wa qîza seba çi ye Hoyê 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 Nayê rayê Xezal xizane û ê xezal Xezal ciwane û ê cefayê Xezal xerîb û ê xezal Way way xezal way way xezal Ez ê bona xezala xwe bidime ruhkê şêrîn Seçarê lolo malê bedinê way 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 Îro ez ê dilê xwe didimê çayê zozana çayê sîpanê xelatê ber felekê Hoy xezalê Îro min ê dilê xwe didimê li çayê sîpanê hûrik hûrik ber felekê Hoy xezal Dîsa min ê dîbû bilbilê mal xerayê Ê de hayê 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 Ê de hayê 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 Min ê dîbû bilbilê mal xerab di quntara çên da hêlîn çêkir û cefayê. Sala par heta van çaxana xezaliya min bûy Sala îsal mêrê heram rabûy Loy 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 lo loy dawe lekir Selam xeytiye Gelî gundiyan û cîrana ya Ez ê nizanim wa qîza seba çi ye Hoyê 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 Nayê rayê Xezal ciwan e û ê xezal Xezal xizan e û yê cefayê Xizanî zahmet e û ê xezal Oy way xezal way way xezal Wele merê xerîb welatê xerîbê her dem lê çav kole xezal. Dem go xezalê bi rebenê me çe avê yê way Dem go xezalê bi delalê me çe avê yê way Wê bê pêşiya te bi xezalê siwarê axê yê way Wê bê pêşiya te bi rebenê siwarê axê yê way Wê ji te bistînin bi rebenê kembera navê way Wê ji te bistînin xezalê kembera navê way. Xezal xezalê bi delalê keça Kurdayê way Xezal xezalê bi rebenê keça Kurdayê way Ez xezala xwe nadim kes û kesayê way Wez delala xwe nadim kes û kesayê way Çavê xezalê belek li welatayê way Çavê delalê belek li welatayê way û nem go xezalê bi delalê me çe avê yê way Nem go xezalê bi rebenê me çe avê yê way Wê bê pêşiya te bi delalê siwarê avê yê way Wê ji te bistînin delalê kembera navê way Wê ji te bistînin bi rebenê kembera navê way. Her bijî Azad. Hûn her du jî her bijîn. Deng xweş, dest xweş, bi rastî gelek xweş bû. Îro deng pir xweş e. Wek te gotî bawerim Azad tiştekî kir wisa sihîrekî kir nizam çi kir. Ji ber ku bi rastî di tora civakê de dijîtalê de deng deng wisa xweş nayê bi taybet me wisa dîtiye ku dengê sazê pir wisa kilihev dibe lê Bi rastî mirov dibêje ka Ala li ba me li ba me hemî tamam. Yan stûdyoyê deng pir baş e her bijî. Sabi sabi. Li ba me piştî ku Azad ser vê teknîkê sekinê bi rastî dikarê heya 5-6 amûra rake yanî. Rehet belê. Min jî aletekî taybet jî sten li ser pêşniyara Azad. Ew jî ew jî rolekî mezin. Rastî ji xwe divê wisa bibe. Wek çawa bêjim. Miksera me jî heye, miksera me jî heye û qerta deng jî heye. Baş, mikrofona min jî Yani divê wisa be ku deng derkeve, ku deng xweş derkeve vê gavê ne lê pêşerojê de wê cîhan bibe bi rastî dijîtal. Yani divê niha ve mirov xwe Evîn can min 20 sala li televizyonê pêş pêşkêşvanî Belê, ez dizanim belê. Ez ji ji min re gelek amatörî tê gava ku ne rehet bim yanî ji min re gelek basît tê. Gava ku ez tiştekî hê jî kêmasiyê me hene elbette îşela em pêşerojê de me hê jî temam bikin ka em binerin. Yani mesela di vê odê de çê nabe. Mesela ciyekî me nî wisa baştir heba berfire ku me karî va dengê xwe lê berdava qîşqîşa xwe hinekî vêtir me xwe rehet kiriba em çav kin îmkan derfet Dîsa jî dîsa jî deng deng. Yani îro bila îro ku herê jî bêje evîn wisa kir. Na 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 feqîro Nêzîkê saetekê ye bila bila Ji Letonya ne malbat zarokî wî jî sibe mekteba wan tune zaten. Ew tenê ew ê xwe herê kar erê. Belê. Êcar em piçekî qala ser vî mijarê bikin ku tu nizanim çend salan lê bi rastî gelek demek dirêj Tu ji hunerê dûr ketî. Erê ez xwe dizanim ji ber pirsgirêkên şexsî tu tu hewce nake bêjî lê çend sal bî teqrîben ku tu wisa dûr ketî? Yani pirsgirêk naqedin di jiyana însên de elbet. Destpêka min jî ti carî min yanî huner bi awayekî profesyonelî lê nenerî bi rastî. Yanî profesyonelî qesda min bi awayekî aborî yanî ku ez ê îdare xwe ji hunerê bikim na çitekî wisa qet çênebû. Yani heya niha jî wisa yî. Zaten wextê ku em hatin vî welatî jî ez ne ji bo yani karekî ticaretekê ya jî çi bikim na her kes hevalê me gelek ji wan jiyana xweş destan di zindana di koçber bûn em jî ketin ser vê riyê di van derar derketin wextê hatim jî min got ma hatim Swêdê yani bila bibihirin yani kekê Mêhdî vê dawiyê hat bîra min Di teknolojî de pir rolekî mezin lîske ji berê dijiyê li ser înterneta. Ha taze hat bîra te? Porê spî bû ji loma min ji bîr kiribû. Bela bela wek me ew jî boyax bike reş bike wê bê bîra. Îcar ez xwişka xwe dibêjim ya min dî li vê civata Swêdê. Her kes rewşenbîr e, her kes nivîskar e, her kes dîroknas e, her kes hema tu ya min got wela Armanc tu vê mesela xwe nî hunerê ser bisekin ez barim û ji siyaseta te jî û ji wê aliyê dijî wê baştir bê hinkî xwe li ser vê em bêjin bisekin û lêkolîna xwe bike yanî rabû li ser wê esasî lê gava ku civat tune bê tu hunerekî bi dilê xwe pêşkêş bike mesela ez navê wan nabêjim ez çûm kîjan komelê gotin ku gerek tu ji me re bêjê ya baba ba yanî dest bi bikarin Na nabê. Îca gelek ji wan komelê me jî ew ê ku ez navê wan nabêjim, bawer bike 27 sal e li vir im du şev jî çê nekirine. Du şev ha, du konser. Yanî heya niha demekî ez ê bi du konsera min ê ta. Zaten yek di du hunermendê me heye nêzîkî we ne zû di min navê wî nebîstiyê. Ez bawer im ji aliyê we bû Orhan Tîm çi bû? Ew li vir dijî, li Denmark dijî. Na li sînorê Danîmarka bû 15 salê dawî min min ha jê tune bi rastî aliyê mal wê wan dere bû. Ez Orhan dengî wî xweş bû pîreka wî jî heta ew kasetekî koma çi kebû li bakur Abdulmelîk got şehîd ket wî gotibû bi navê koma çi bû. Ew strana yekê min got dibêje ez kulîk tu kulîlka azadiyê ew xanima di wê kasetê dengê xanima wî pîreka wî bû yanî bi hev li Ankara amatorî ew kaset çê kiribûn. Îjan mixabin pêşiya me girtin yanî. Min jî min got cê got bêtir huner ez karibim xwe ku pêşxînim ez li wir dewam bikim. 2001 di ber hunerê min dî xwestek ji bo televîzyonê hat. Heta çend sal berê, du sal berê min tu herêm nehişt ku min bername çênekirin. Li Rojava, li Saha Lubnanê, ji Wanê, ji Mûşê, ji Amedê, ji Sovyeta berê, ji Kazakistanê, Kirgizistanê, Moldo na bibexşîn dibêjim Moldovya, Krasnodarê li Rûsyayê, bajarê Nîkoleyv Ukrayna, Odessa, dîsa li Moskowa, li Kişînov, gelek bajara. Me hemî Kurd li ku bû me xwe gihaştin wana me bi wan re program bername çêkirin, dengbêja re, bi hunermenda re, bi rewşenbîra re, bi helbestvana re. Arşîvekî gelek xweş min çêkir lê îro tune. Yani ew saziya ku ez lê bawer dibûm, min digot te dî ji min bêtir wê xwedî li van dezgehê me tişkê me derkeve. Niha tune, tiştekî min li ser YouTubeê tune. Ez ser wan di ne ez û ne hevalekî me nî dijî heye. Di destpêka televîzyonê de heya niha hê jî bernama wî heye. Arşîvê wî tune. Me çend carî doz kir babê min em vê ticaretê nakin. Ya em hatin emrekî em belkî ji xwe pirtûkekê binivîsînin, belkî em ji xwe bîranînê xwe tişt nima tê bîranîn. Em li we bawer bûn. Destê me de tu nûsa tiştik tune. Ta destpêka sala berê soz dan gotin em ê hemî bavêjin ser YouTubeê ji napê. Ser YouTubeê jî be wisa jî astengiyê yanî ser YouTubeê be êdî ew maf nedin tu bi xwe jî nikarî parve bikî. Ez par nakim derdê min ne ew e derdê min ku ez xwe bibînim bê bîra min ez temaşe bikim bê min çi kiriye çi nekiriye gelê ji wan çûn rehmetê mesela Fatma Îsa xwediyê kilama Miho wî wî digot ya li dayika Mihemedê Mûsa xwediyê Ehmedo Ehmedo Ronî stran yekemî wî got. Gelek ez xwişka xwe dibêjim li Siloyê Emer yek kilama Sîsilê dibêje ya hertim wî de wayê wî de wayê ew li bajarê Rûsya dîsa ya gelek yanî li Rojava ji xwe kes nema hemî çûn ser dovaniya xwe. Li dîsa li bakur ha wisa. Ê baş e hema roja ku şehadeta wan van însana bîr bînin. Ya di destê we de ev materyal heye min dayê we yanî. Mixabin tune ew jî tune. Ez gelek li ber dikim. Mesela apê Nadiro berî diyemekê çû rehmetê. Min du programê dirêj pêr çêkiribû zanî. Derdneke tune yanî. Îca Belê. Piştî demekê însan di dilê xwe de hinkî tişkê zanî. Yanî wextê çand û huner û kultur gerek rolekî wî nî pir mezin hewa çawa em dibêjin dîroka me li ser milê dengbêja hatiye heta roja îro. Ez jî gelek hez dikim ku sed sal di însan me bibînin, binerin bê me çi kişandiye. Yanî me di nav ew qes zordariyê de me bername çêdikirin ke mesela di Rojava de programê ku min çêkirin muxaberat dû min ket hemî hatin girtin ez reviya min çû min başûr ser rojhilat re wisa min xwe xelas kir heya zatim min Swêdê yanî me çi tengasî dîtin me çi gelek çi kişandin vana tamam yanî belkî bi amatörî bûm derfet û îmkanê wî çaxî ama me moralik da gel û gel jî moral da me. Dîsa jî divê belê belê ez baş têdigihim bi rastî. Mixabin yanî bero dişkê di vî warî de ji ber ku ji xwe bêtir e li wan bawer dibûm tune tune tu tu arşîv tune. Niha îca huner jî em hatin vê dayê sê çar sal berê bû hinekî tiştik jiyana me de hat guhertin. Ê yanî dewleta vê dekê di rewşekî wilo de alîkarî didê te, dibêje ka em karin çi bikin ji bo te çi bikin, lê dezgehê te hêj du te din bê çi ji te îstîfade bikin. Ê mero wî çaxî tê tê derecakî wilo mero dibê ya yanî îrade namîne zanê. Yanî bîrdozî, felsefe, îdeolojî tiştekî din e. Ew di binê di mejiyê însan de. Lê ew tiştê ku rojane tê qewimandin însan gelekî dişkîne. Gelek dişkîne. Bêguman. Gel te me. Bes wekî din her tim huner dilê me de ye. Yanî rastî niha babû sê çar sal min CD çênekiriye. Lê bawer bike ku îro derfeta min ew moral hebe, niha têra deh CD'ya azad bi xwe zane pê. Em ê moral bînin. Repertuarê min heye, ê min bi xwe heye, stranê min bi xwe heye, dikarim çêkim. A divê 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 ew hêz dîsa bê. Ew hêza te dîsa Ka em binerin, ka em binerin. Yanî em hemî bi hev re Em ê ser pêşerojê biaxivin ka pîlanê te çi ye lê niha xwestikekê heye. Kekê Mehmet Durt ya ma stranekî ji te xwestiye dibêje histirê min dîsa dibare. Aba kîjan stran e? Hêstirê min dibare ew e gelo? Nizanim. Helbest ew e. Bawerim ew e. Em bi azad re nexebitîn. Ev stran Aha, baş e. Ev stran hîn salê 78 79 me digote. Hêsirê min dibarin, kulê dilêm hezarin, her du çavêm şiyarin, xelk dimînin xewê de, her du çavêm şiyarin, xelk dimînin xewê de, xelk dimînin xewê de. Vaya koma dengê azadî hîn digotin begî tê nizanim ê Belê belê min bihîstiye belê. Pir kevn. Min şivan bihîstiye lê belê pişt. A şivan mamoste şivan vê dawiyê got. Pir pir vê dawiyê wî nagote. Berî wî hatî gotin. Rehmetî Heme Şêxo jî gotiyê. Rast e rast e. Her bêj. Belê. Lê ew çax tu azad hên li gor xwe. Baş e baş e. Wisa tu hepsê hev da bêjin pir baş dibe. Baş baş. Ku aciz newastin. Me got ya ew me çi got kap sekin. Çabeleka min tî. Ey baş. Em ê stranekî rehmetiyê dilgeş bêjin. Çavbeleka min tu yê, por xeleka min tu yê. Çavbeleka min tu yê, por xeleka min tu yê. Sûrbeleka min tu yê, jar û perîşan im ez, jar û perîşan im ez. Por xeleka min tu yê, jar û perîşan im ez, jar û perîşan im ez. Sor periya min tu yê, enzeriya min tu yê. Sor periya min tu yê, enzeriya min tu yê. Şen. Şoka min bûye şar û perîşan im ez, şar û perîşan im ez. Orxeleka min tuyê şar û perîşan im ez, şar û perîşan im ez. Bejin bilindê tuyê er gewr û rindê tuyê Bejin bilindê tuyê er gewr û rindê tuyê Wek mûm û qindê tuyê Dil bi kovanim ez Dil bi kovanim ez Orxeleka min tuyê Şar û perîşanim ez Şar û perîşanim ez. Rûgewr û şêrîn tuyê Stêr û perwîn tuyê Rûgewr û şêrîn tuyê Stêr û perwîn tuyê Şêrîn û hemdîn tuyê Memê di zindanim ez Memê di zindanim ez Orxeleka min tuyê Memê di zindanim ez Memê di zindanim ez Orxeleka min tuyê Şar û perîşanim ez Şar û perîşanim ez Orxeleka min tuyê Şar û perîşanim ez Şar û perîşanim ez Rahmetliyê Cegerxwîn rastî helbestekî gelekî Gelek gelek. Hay û rehmetliyê Dilgeş. Bi vî awayî gotiye mamoste Aram Tîgran bi awayekî din gotiye. Porxeleka min tu yê wî jî bi rengî gotiye. Xweş bi rastî. Sabin. Deng xweş. Yekî din hema yekser guhdarî bikin yan tu dixwazî? Zanî çawa bixwazin em dikarin guhdar bikin. Baş. Em herin Delalê em herin Nazgul. Em herin Nazgul baş. Mêstranekî xwe bêjin nîşaxê. Reka merdînê dûre Birîna dilim kure Nazgulam bê kusure Wey dilimê nazgulê Reka merdînê dûre Birîna dilim kure Nazgulam bê kusure Wey dilimê nazgulê Nazgul keça derîkê Dilim xwer bi carekê Wey li min ê Nazgulê Nazgul keça derîkê Dilim xwer bi carekê Wey li min ê Nazgulê. Omer ya bi rez û tîrî. Dar şîrînok bi dar hinarî Naz gul tê de dikî Wey li minê hat gulê Omer ya bre tu têrî Dar şîrînok bi dar hinarî Naz gul tê de dikî Wey li minê naz gulê Naz gul keçam diyadê Dilê min kir wek teradê Wey li minê naz gulê Naz gul keçam diyadê Dilê min kir wek teradê Wey li minê naz gulê Were yadê Were yadê were yadê were danê were yadê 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 Hûn ê rabin xeberekê bişin ji êl û eşîrê Kurdistanê re yadê Nana yadê Nana wile hûn ê rabin xeberekê bişînin Zaxo karengê Bela çend peyayî bê bi hewara mala bavê min re yadê Ê de yadê yadê Ax yadê yadê Nisêbîn warê şêrî Ceger güle naçe xwîn Naz gul melûl û xemgîn Wey li minê naz gulê Nisêbîn warê şêrîn Ceger güle naçe xwîn Naz gul melûl û xemgîn Wey li minê naz gulê Naz gul keçak û serê Dil birîn û keserê Wey li minê naz gulê Naz gul keçe û serê Dil birîn û keserê Wey li minê naz gulê Saeta we xweş. Saeta we xweş. Bi rastî ez naxwazim heman bisekinin bêjin pir xweş derbas dibe. Sabin her bijîn. Bînerên me jî wisa coş bûne li vir in me Nizanim peyam tên ez nabînim te diyê. Peyam hemû neyê jî car car tên lê ez di telefonê de ji wisa dişofînim. Baş. Hema hema ya dibînim rastî. Ew jî li vir in serkeftin dixwazin spasî Sabin sabin. Lê kekê Şerîf tiştek nivîsandiye Şerîf Karakurt ka ez hewl bidim bixwînim. Dibêje. Rêzdar Evîn Xanim em bêriya Rêzdar Almanc kirine daxwaziya min bila bernamê bidomînin. Belê. Ê wellahî şev tariya Stockholmê niha tu diqê destê sibehê li vir. Ez çi Ez nizanim qesta wî bernama Yani dirêj bikin. Bernama te ye yan Na na dixwaze em bernamê dirêj bikin. Bernamê bidomînin. A bernamê heta sibê dikarin bidomînin. Li li gor min lê em nikarin mêvanê xwe jî wisa tengasiyê de bihêlin. Mala mala aza jî dûr hîn ez ê wî bibim. Müzeyyen Vural gotî silav serkeftin. Mukaddes Yancar her bijî xwişka Mukadder. Belê belê zor spas kim sabe. Bînerên me pir delal bi rastî gelek spas dikim ji bo we. Sabin. Belê me got bername saeteke lê wek miştera jî gotî car carna wisa bi rastî me bername çêkirine çar saet. Maşallah. Bi rastî. Lê wisa ez dihêlme hêviya mêvanê xwe jî ku tengasî tune bi pirsgirê tune em berdewam dikin lê ez Piçekî jî em biaxivin dûr e. Hîn hey hîn deh deqe me heye mal gorî saeta we. Deh deqe zû diçe bi rastî. Lê şert ne jî wisa yek saet dikare piçekî jî da. Belê tişt nabe. Belê ez vê dixwazim ji te bipirsim mamoste li gor te Huner û çanda Kurdan di çi astê de ye? Erê tu biçekî dûr xwe dikî. Yani bibexşînin şîrovê min car cara dirêj dibin bibihirin yani ez nikarim bi carekê rima bi du kelîme bi du hevoka bidim xuya kirin. Hûn zanin pê yani ev miletekî bindest in. Û rastî jî barê ser milê Kurda bi giştî li dinyayê din mînakekî din tune ye yanî. Û ne tenê li Kurdistanê yanî Kurd îro li dinyayê bela bûye. Yanî ji Pakistanê heta Îsraîlê hetanî Sûdanê, Afrîkayê hetanî welatê Sovyeta berê derekî ku Kurd lê najîn tune yanî. Mixabin qedera wana her wisa di bindestî di van sed salên dawî bi taybetî jî dema kapîtalîzm yanî em bêjin komar ku hatine avakirin ev êş û azar bêtir me hîs kiriye ji ber ku berê li ser çand û ziman û kulturê asîmîlasyon tune bû lê pêr jî niha ev jî ku çêbûye ziman di ber hilandinê ve diçe. Lê îca ki hemî ketiyê bin bandora siyaseta me bênka digot ya Çand û huner û kultur mixabin di bin bandora siyaseta dikarê xwe îfade bike. Li her çar perçe jî wisa bûye. Li Bakur jî, li Rojava jî, li li Başûr jî. Yanî ez dikarim nêzîkî hizbekî A, B, C bibim. Bes her kes ne mecbûr e. Wextê ku tu di ortê dimînî mixabin gelekî tişt dora te tê zîvirandin êdî însan gêj dikin. Nema zanê bê bê wê herê ku berê xwe bidê ku wê çawa xwe îfade bike. Gelek hunermendê giranbuha niha hûn jî nêz binasikin navê wan gelekî feqîra cî dima wilo matmayî manê wego Wê bêjin wê ji kêr çi bêjin nemazan. Ew yek di do berê mesele temam rola hunermenda rast e. Çawa berê bên ka di me got dengbêja ser êl û eşîra û şer û pevçûna gotiyê. Hunermendê îro jî ê got bi rastî jî hinekî resen bifikirê neçar li ser şehîdê xwe, gaziyê xwe, şervanê xwe jî bistirê. Temam. Lê em hatine demekî wisa îro ez dibêjim Tê ser kîjan şehîdê bêje ser kîjan nebêje nima pêr dikêşê yanî. Yanî hingî êdî bi meha ne bi sedan şehîd çêdibin, girtî çêdibin, îşkence, zordarî ew alî jî dimirê diçê tu nema karê bibê bersiv. Ji ber ku tu nema tu yekî bêje êdî nebêjî nema jî çêdibê. Sisê di nav vî qeçtî de huner kuştin. Korona û Xweda û partiyê me û saziyê me hemî li hevdu bûn yek hunera kurdî kuştin. Nehiştin yanî li tu dera îro huner gava got tu dibêjê bin ka min got ya azad dikare pênc amûra pêv girêdê ser vê onlineê. Ez îro na 24 û 25 mehê mesela pêşa me du şevê mezin heyî got çê bibe em hêvîdar in. Ez tenê dikarim du amûra bi xwe re bibim. Heval keko mesref zêde ye em zav çi zêde ye baş e ez ê bêm li wir çi bikim huner aheng e aheng yanî deng jî deng jî tonekî ji wê amûrê ye yanî nav wan amûra de deng jî amûrekî yanî gava ku zêde ew amûr tên xwestin tu nebê tenê bi deng tu nema karî bimeşînî hunera dinyayê êdî hûn zanin pê hele dîjîtal piştî ku ew qe pêş ketî ketî astekî gelekî çîk Ji a helî xerab xwişka Evîn, mixabin ciwanê me gelek jê ha ji hunera xwe tune ne. Ji kevne şopiyê xwe em bêjin naşopînin. Nadin ser riya wana. Gelek tiştekî sosretê ecêb e ez dibînim, ez bi xwe şok dibim. Gelek stranê me hûn zanin pê ji aliyê dewletê dagirker hatiye wergerandin. Mesela wan bênka bênik dibeke ez bêjim ez strana min ê delalê Gelekî bi Tirkî hatî gotin, gelekî Burhan Çeçan û çi çi filan gotin. Gelek stran bêje me hevalê me. Îca hunermendê me weko ew stran berê ne Kurdî yê. Weko wan ji Tirkî nivîstî û ji xwe ji nivî dikin Kurdî. Tiştekî ecêb zanê. Heyran qurban hinkî xwe biwestînin, hinkî xwe biêşînin. El metrepolê Tirkiye hatim mezin bûm, çî bûm. Lê îro Min bi ne wilo bi carek kir, min lêkolîn kir, ez ser rawestiyam, sekinîm, hemî ez nabê îç fîlozofê çand û kulturê min çi kir, çikî wisa tune, lê min li gorî xwe hewl da, hewl da, lêkolîn kir, ji rojava heya başûr, rojhilat, hemî zarava pê re, hemî olê me pê re, yanî Kengî hunera kurdî em bêjin naveroka wê tesîra olê li ser wan çêbûyê hatiyî guhertinê îro nikare rola xwe mîna berê pêk bînê. Gelek sedem hene. Bes îro îro du tişt pêr probleme hin. Yek jê rêxistinên menî kurda rastî jî pêşiya hunerê venakin. Rê nadin û di do ciwanên menî hunermendê kurda tenê daweta û şahiya û pera nefikirin. Resen, kûr bifikirin, dengê we xweş e. Min ti carî dengê kesî rexne nekiriye. Di jiyana xwe de bi kurdî hema dengê çi tê me dixweş e. Lê ya bişopînin, hinkî lêkolîn bikin, hinkî ser rawestin yanî. Van dengbêja çi kiriye di wê tune bû de rehmetiye Şakiro bi gav gav bi derek nehiştî li Kurdistanê Girabetê Xaço, Meryem Xanê wêneyê li pişte mesele ew camêrê pişte rehme xwe di lêvê çikê Eyşe Şan Iraqî bi nivîsiyê keleka wî. Yanî her yekî nerxekin, her yekî berhemekî gelek giranbuha li pişt xwe hiştine. Em vana ji xêra Xwedê re wan rojê dawî lê Mihemedê Mihemedê Mûsa xwediyê kilama Ehmedo Ronî û Fatma Îsa û wana we dîtiba. Gerek ne wisa ba. Belê, xwestka belê, bi rastî min jî gelek dixwest ez. Gerek ne wisa ba. Zanê di nav tunebûnê de perçe bûn, ji Ermenya derketin, yek li navbera Sîskî mir, yek li Moskowayê mir, yek nizam li ku mir. Yanî hemî ji hevdu bela bela bûn. Kazakistanê, Mecdê Silêman li Kazakistanê çû rehmetê. Yanî her yekî li derekê. Siloyê Umerov mişter got ew jî li Yaroslavê Gelek ji wan e. Xwedê emrî dirêj bike Paşayê Efo niha sax e. Paşayê Efo zanê kî yê xwişka Evîn. Paşayê Efo xwediyê strana ku bi Tirkî bi sala di heftê dibêjin ay akşamdan ışıktır yay xwediyê strana xwediyê kilama wî Kurdî resen ku gotî bi sala em daweta dibêjin. Ê mixabin hemî talan kirin çand û kultura me lê ca em Ji wê lêkolîn nakin em dirin ya ereba ya tirka ya jî farisa lêkolîn dikin ji wan distînin. Ev nexweş e. Niha bi rastî ez rewşa mixabin rewşa rewşa başûr zêde nizanim. Lê lê ez dikarim wisa çek qala ê bakurê bikim. Civatekî ciwanan heye xwe pir pir pêşve dibin bi rastî. Û û ciyek wek Stenbolê bajara Tirkan wisa ciyekî Ez nêzîkê 15 roj berê li wir bûm. Musa xwest wan bibînim. Ez çûme wî civatê bi rastî jî bi zorî bi zehmetê wisa kuncekî ji xwe re dîtine û wisa bi serhişkî dibêjin em tenê Kurdî dibêjin. Erê carna polîs tên û me dêşînin û hene hene hene. Hene. Bi rastî jî ew stranên ku em bêjin kevin wisa piçekî modernez modernez jî kirine bila bila bikin ez dijî wî ninim bi rastî bila xirab nekin neherimînin lê piçekî wisa nûjen bikin Qesta min ne ew tenê xwişka evî. Niha navbera min mamoste Şivan de. Piranî jî wek te gotî hê jî bin bin tesîrê Stranên Tirkî em bêjin gewriya wan Erebî ye. Ew dedî dengê me bi taybet e bi rastî dengê Kurdî bi taybet. Yanî ez wê tenê jî nabêjim. Yanî niha ez mamoste Şivan pênc sala ji min mestir e. Belê. 55 çikawî ez şêstî dihatim dinyayê. Min ez bê mamoste Şivan. Ya van xortê me hinkî bê hurmetî nekin. Mamoste mamoste piştî got deh roja hema hinekî dengî wî bilind dibe mamoste çû çavê min kekê min çiloyê. Vana wisa hinkî bingeha xwe xera nekin. Xwedî li keda hunermendê berê derkevin. Muheqeq wê dengê we ji ê me xweştir çêbivê, wê gelekî ji ê pêşketir çêbivê, wê gelekî tiştê xweş hûn ê biafirînin. Lê dibêjî çêbibe wê bibêjî normal e. Lê yanî orojek dengbêjê Kazo te dî vê demê hinkî nexweş jî hinkî mesela wî dil heye li ser ekranê tiştekî wilo ji devî wilo derket ama yanî pir komîk çêbû min dî got Ciwano kêfa xwe neyne ha hûn ê dû me de hûn ê jî bimirin. Ê wila hûn ê jî bimirin, hûn ê jî ixtiyar bibin, hûn ê jî mezin bibin. Yanî Mirov carna nikare xwe bigire bi rastî. Ya li vî welatî ava azad dizane 20 sal berê şev li me tune bû. Her ro em şahiyekê bûn. Nav heftê komple de. Xem nake me kedek da me tavik da me gorî xwe xizmetek kir ser seraser çava. Qesda min Edeb û terbiya çand û kulturê me roj dest bernedê. Çand û hunera kurdî ne tenê ew ereba dawî ku modela dawî tu têxê bin xwe û hema tenê û weko têkevê misabaqê û dengê xwe bikê qîşqîş û lem hurmet hezkirin. Ez vê qesta min ev hinkî ser wê bisekinin yana ew muheqeq hene weko tu dibêjî hemî ne wisa yê. Hemî ne wisa yê gelek însanê baş hene gelek hunermendê ciwan hene gelekî pêşketî ne. Belê. Belê belê. Bi rastî gotinê min jî gelek tişt henin ser vî mijarê de lê em dibêjim em vî carê dirêj nekin ji ber ku ez ê gilî bikim lê nekim baştir e. Em nekim baştir e. Vî carê bila bibîne. Em pozîtîf bifikirin. Tu pozîtîv ez destê min de çatê ez wisa difikirim lê bi rastî jî ez tenê viya bêjim bila hinekî hunermendê me bêguman hinekî gelek kêm bila hinde xwe wisa qure nekin ji ber ku gel nebe ew jî nabin ev tiştekî rastî ye. Îca gava ku me em bêjin bi taybet ku min ev bêjim rast e ez evînim evînin ji bo ji bo gelek kesan kî ye evîn lê ez li gor xwe tiştekî dikim ez jî tiştekî min li gor min û gava ku me sax alîkarî xwest me got û gora be mêvanê min ez çiqas bêjim ji bo min nine heyran ji bo navê min nine ji bo min nine em ji bo gel ji bo çand ji bo huner dîjîtal jî bibe navê wî çarpel medya jî bibe ger tu hunermend bî Bi rastî jî mafê te wisa tune ku tu bêjî na. Lê bi rastî jî gelek kes yanî ez nav nabêjim yekî yekser got pere tune be ez nayêm. Ew ne problem e, ne problem, ne problem. Ewaya ewaya got bingeha xwe nizanê. Ez tiştekî dibêjim ji xwişka xwe. Na tiştê ku ev ez dikim bêka di min gilî û gazinê arşîvê kir ne wisa ye. Belê, belê. Ava arşîv. Ev vaya îro bila deh kes li me guhdar bikin ne problem e. Wê sibe bigê sedhezara arşîv ev e. Mero gerek vê vê girîngê zanibê. Ev muhîm e. Belê. Li gor min jî deh kes jî bînerên min hebin. Ne problem ne. Min min reklam nekiriye min çik nekiriye çi nabe bila dûr li me guhdar bikin. Xem nake yani. Belê belê. Arşîvê de dimîne wek te got. Ya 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 ya. Cem guhdarî stran bikin. Baş e. Bi rastî hinek mêvanê me dibêjin bidomînin bidomînin xweş derbas dibe û mêvanek me jî eva du care xwestinekî xwestiye dibêje strana eger ku ez şaş nebim ez ez zêde tê nagehim me bes çiye dê belkî tu bikarî sê mal ji gundê me Belê baş em ê. Wî du car nivîsandiye. Xwezî bêj. Baş em ê hewl bidin. Bavê Mehmûd ser sera ser çava bavê Mehmûd. Her bijî. Xelkino ji gundê me yê bar kirine wen. Welesî mala ji malê me yê bar kirin. Dilê min ketî li ber kulan û li ber xemê de ye. Demedî wezê rabim ji xwe re li pêşiya êlê dikevim. Medî wezê rabim gelî xelkino ji xwe re li pêşiya êlê dikevim. Li min ne mayî ne çok e ne qudûm e ne hal ne mayê ne quwet e xanê. Dehoyaye hoyaye hoyaye oy xanê oy way xanê oy way xanê. Sala berê wek vê salê xanê ne diyar e li nav reşmala xanê. Dilê xalê te germa vê havînê Kurmiyê feqîr baba ketiyê derdê pêxîrê Xalê te dike nake nakeve li berava eyneliyê Eliyo lola te tu rabe û dilê xwe jî min tê daye Kudum û çokê xalê te tu nîneye Tilî û pêçê xalê te nakirîye Te rabe melhemekî çêke û têne li ser vê kama xabirînê Wî de rabe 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 Eliyolo berfo hal bi qurban be. Roka mehlati Delalo miro jaliye Botan Vay miro Ah mire botan Şewq û şemala rojê xwe berdabû di ser endî werê Demîrê min oy li serî Cizîra Botan Oy mîro Ax mîrê min oy Xwezîka ji xêra mala xwe dêre mîroye Bela cewabekî xêrê bihata bigotnaye Lawikê te berdanê ji hepisxanê Wele bêre hatî Cot bê cot mîroy De mîro de berde lawikê min ji hepisxanê Em hepsîne wax mîroy Em girtîne way mîroy De mîro de berde lawikê min ji hepisxanê Me mawsa du hev di çend hev girêda bibir. Pir xweş bi rastî. Dirêjin em hemû yek yek ku bêjin têr nake me ma herekê bendek malik jî got. Bi rastî lê ez têr nabim ez bawerim ku bi rastî jî bînerên me jî têr nabin. Lê wek gotî ez naxwazim wisa we biwestînim. Lê divê hûn peyamekî peymanekê bidin min ku em carek din jî bername çêkin ku wisa belê demekî fireh te Azad jî em azad heyv mire azad çê nabe em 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 sêvekin em nikarim min diperçe çi dibêjin ez ê te bigerim Belê. Ez ê te bigerim ez ê bê xwişka evîn filan rojê ez amade me sos. Ê neca filan rojê divê li gor. Em bêjin Na roja yani ber. ez dibêjim vê demê ez amade me. Ha, yani wisa 15 roj pêşî da yan Ya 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 li gorî li gorî rewşa karê xwe yani tu min karê xwe ji te re got yani. Belê belê baş fehm dikim. Wî çaxê em zêde jî naaxifin hema tinê stran û piçekî wisa. Baş e em ê strana xwe nî bên ka tu me got ya delalê ka em wê bêjin. Belê baş e piştê vî stranê em gotinê tenê dawî hilînin û bi stranekî dîsa biqedînin. Baş e wisa. Dibê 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 dibê. Bilê binê hêj dinivîsînin dibêjin em bernameyekî dirêj dixwazin. Yani İnşallah inşallah pêşti ser çavê min spas kim her bijî her bijî. Mala min bû delalê şirîne Dilê min bû hevalê Gula mala min bû delalê şirîne Dilê min bû hevalê Min çavê min te digeriya Gule li ber çavê min bû delalê Delalê ka ew soza te da min Tu carî lê tu naçe ji bîra min Wext nema têkendî bê mala min Dilê xwe tu ji vir veke delalê hey delalê ka ew soza te da min Tu carî lê tu naçe ji bîra min Wext nema têkendî bê mala min Dilê xwe tu ji vir veke delalê. Gotin ji mêr hatin ji bo te guh nedabûn tu kesî her gote Pir gotin ji mêr hatin ji bo te guh nedabûn tu kesî her gote Piştî dünya alem pê dihisiya Biner îcar te çêkir min delalê delalê Ha hew soza te da min tu carî lê tu naçe ji bîra min Wext nema têkendî bê mala min Dilê xwe tu ji vir veke delalê Ey delalê ha hew soza te da min tu carî lê tu naçe ji bîra min Wext nema têkendî bê mala min Dilê xwe tu ji vir veke delalê Hey delalê ha hew soza te da min tu carî lê tu naçe ji bîra min Wext nema têkendî bê mala min Dilê xwe tu ji vir veke delalê Wow, bi rastî mamoste dengek te pir bi taybet heye bi rastî. Spas kim her bijî. Yani hem li nûjen e hem wisa wek berî stranên berî em her tişt wisa tê mercî mirov. Spas kim her bijî. Min te zindî jî guhdarî kiriye lê gelek sal derbas bûye. Tu hatî Danimarkê jî te konser da Kekê bavê Mehmûd gotiye ser nasnama xwe hinek tiştan bêje lê mêvanê me got kekê Bavê Mehmûd çima wisa dibêje zanê? Ew bawerim serî da lê nenêriye. Bavê Mehmûd ez bawerim xelkê Efrînê yî. Ez wisa dizanim. Belê. Ji ber ku bi rastî jî serê gelek temaşevana tev li hev dibe. Rojekê heval min geriyan go hevalê armanc em bernameyeke çêdikin Almanya min got baş e. Ku me ji tu ji bo beşa Kurdê Sovyetê wek Kurdekî Êzdî tu veqetandiyî. Min got serçava. Yani gelek jê zanim pê ku ez ji Rojava min. Gelek zanim pê ku ez ji Sovyeta berê Kurdê Êzdî min. Belkî yani heya niha ne kesî negotî tu Kurdê Yahûdî ew jî xem nakî. Serçava tişt nabe. Loma jî ji ber ku Efrîn her derê Kurdistanê lê li Efrîn Cihê min î pir taybet hebû. Efrîn bi gav bi gav ji Raco, Cindirês, ji Kefercenê hele ev Kefercenê cinetê yanî cineta çawa li Nisêbînê serê avê heye cêr dibêjin te dî ava şîn şîk li wir jî ava spî îca li Efrîn jê dibêjin Kefercenê hemî ew cê pîknîk cê seyrana ew cê gelek xweş bû. Bi sala û li wir min kes nehişt ku min program wan çê nekiriye. Ji rehmetiye Elî Tico û vir de rehmetiye Adîk, bavê Selah ma min kî li wir hişt yanî. Gelekê ez çûm wir de wezî kultur û çanda wan jî gelek gelek nêz bi min şopandiye. Îca gelek ji wan dibê tu ji ku ye ez ji Cindirê sêr me. Hinek jê dibê ji gundê Hecî Xelîl me. Ez çeqela me ez nizanim ji ku filan. Ê Sovyetê jî wisa dipirsin. Ez ji wan ez ji êla Hesena me ez nizanim ji ez Celalî me nizanim çi filan. Wisa ji wê bavê Mehmûd ez xelkê Omeriya me xelkê Mêrdînê me ji Nisêbînê herêma Omeriya 140 gundê me hebû berê. Em bela bûne li her derê. Lê min ez Kurdistanî me rastî jî ez bo kîjan herêmê Zarava, ol, mezheb hemî ji bo min yek e. Divê mirov pêşî bide Kurd û Kurdistan û elbet elbet ez ji her derê bêtir jî dilê min ser Efrînê şewitî. Hê jî ez tehmûl nakim. Ez vê jî bêjim yanî. Ez tehmûl nakim yanî Kurdistanekî bê Efrîn ez nikarim bifikirim ji xwe zaten. Lê em çav mixabin. Belê belê. Ez jî digel te me lê wek te jî gotî ferq nake mirov kîjan herêmê ve xwe jî wisa xwe her ciyê jî hîs dikim Kurdistanê hîs dikim ez jî xwe jî. Cem wiha bikin wek min gotî we peyman da min we soz da min ku em ê bernameyekê çêkin bînerê me jî gelek dixwazin bi rastî ne yek ne du lê gava me bernameyê çêkir ez bînerê xwe re jî bêjim bila wî çaxê ew jî Wisa têkil bibin stranan bixwazin. Nê nabe. Ez ji we re spas dikim. Îca ez gotinên te nê dawî bihîzim. Ka tu çi dixwazî bêjî dilê te de çi Yani yek jê wî karê xwe berî bernamê berî bernamê min dît ji aliyê teknîkî ve sê heval bi te re alîkar in. Ew gelekî tiştekî xweş e. Mero ji ber ku ji karê hemparî, hevparî kolektîvîzm hêzê didê. Bername însan bi xwe serê xwe nikare tenê tiştekî bike. Nikare lê zehmet e. Belê. Zehmet e piştî demekê diwestê wê di rê de bimîne yanî. Ev hevparî gelek girîng e, ev pir xweşiya min çû. Û ez hêvîdar im wê hê jî pêşkevê zaten me kekê Mêhdî vê dawiyê Dibêjin data meziyê min vê dawî hêdî hêdî hat cê xwe sekin. Yekê Mehdî ku te pura xwe reş kiriye dê û hevalên din jî her wisa ez we pîroz dikim, spas dikim. Dema pêş te çi ji destê me bê em hazir in. Bawer bike ev xwe jî bernamakê çêdikim belkî hûn nizanin roja yekşema ez heya vê deqê nizanim mêvanê min kî ye. Ez hingî nav kar û bar de me ez nikarim reklamê jî çêkim. Ez li hemberî wî hevalê xwe jî şermezar dibim hevalê min ê berpirsyarê wê qenalê. Lê got ne ew ba jî min çê nedikir zaten hingî ez jê hez dikim. Rast e, Ez hingî jê hez dikim ez Aha yanî ew ji te re hunermendan têkiliyan datine digel hunermendan tu jî Erê wela niha vê heftê Ew jî alîkariyekî pir Bawer bik ji mir doh got ku min ji te re hunermendek çi kiriye ez nizanim Ya Rabbi bela min bibirin bela efû bikin. Xweziyekî hebiya wisa alîkarî Na ew fam dike rewşa min zanê. Ez ji we re serkeftinê dixwazim û çi qesî kanalê wisa wek te gotiya di destpêk pêşerojê dîjîtal wê ev e yanî. Ez vekirî bêjim bila kes şaş fêm neke Xwedê mala min ev televîzyona min wek ekranê sînemayê ev salek min venekiriye. Ez bêtir wextê xwe li ser niha medya dimeşînim. Belê. Îcar dibê tenê hewl bidin mêka dijî min got çi qesî kalîte hebe ya ya sîstemê ew qesî milet dikişîne yanî. Di bir de dîsa spas dikim ji kekê min ê hêjar Azad re di vî warî de ji me bêtir westiya ya ne ev bername tin na ev te dî tu ji doh de stresek te girtibû te digo teknîk û deng çi min e pênc deqa me girê te ez pir rehet bûm ez zanim pê pê wê çi bike yanî hazir ji ber pir xweş bû lê carna mêvanên din ra me astengî kişandine deng be dîmen be wisa astengî çêbûn lewra me gotiye em garantî bikin rojek pêşî da yan saetek pêşiya bernameyê belê belê Tu baş dikê dibê mero wan şiyar bikê. Ez rojekê beşdarî bernamakê bûm hunermenda menî gelekî giranbuha ew keçika menî rojhilatî ya rebî. Te dî sazê dixê pir xweş dibêje xelka Horasanê. Yelda Ebasî, Yelda Ebasî. Ê yanî niha ê min hinkî tecrübeyê me hebû el hundir û niştime tamam. Yelda feqîrê ser balkonê yî û amûrayê destê wê de yî û online wê deng çawa xweşik bê wê Gerek wê şiyar kirban berê. Gerek berê jêr gotiba Yelda can dengê te wê li wir em ê tu randiman tu encam negirin. Wer hundir cihekî bila akustîka wê baş bê. Ja loma tu gelek baş dike, gelek muhîm e. Tenê ez rehet bûm ji ber ku ez zanim berê te dî tecrübe me. Ji bo wisa ez gelek silavê xwe ji we jî dişînim her bijîn ji we re û hevalê gote dî bi we te re alîkar in û ji kanala we jî re serkeftinê dixwazim û navekî gelekî xweş Tembûra Mîtrayî pîroz dikim Çarpel Medya her wisa jî. Hêvîdar im bibe sereke yekemîn kanal ya onlineê li hemî nav Kurda û Kurdistanê de. Ez jî hêvîdar im bi rastî û ez jî gelek gelek spas dikim di vî tengasiyê de ku wextê te tune tu tu sibê jî biçî kar û wek te gotî wê tu azad jî bibî mal. Ez rêz didim van tiştan her çend ku ez dixwazim ku em berdewam bikin lê em carekî din bikin û gelek kêfxweş bû. Gelek gelek spas ji bo te Azad deste xweş. Dest xweş bijî. Belê bînerên hêja ez jî xatir bixwazim heta 15 rojê dînê em dîsa hev dibînin digel mêvanek din û hêvîdar im hûn dîsa digel me bibin. Em ê niha bi stranekê bernamê biqedînin heta 15 rojê hay ji xwe hebin derve sar e hay ji xwe hebin jê hezkiriyê xwe hebin. Dem baş Kurd û Kurdistan. Çavêm her bijî. Navê te xweş li ser ziman Gotin bi her du lêvan Navê te xweş li ser ziman Gotin bi her du lêvan Ez ya min te bidîtiya Te çiya çemokaniyan Xweziya min we bidîtiya Te çiya çemokaniyan Tu yê xemla vê cîhanê Tu yê kulîlkên jiyanê Tu yê xemla vê cîhanê Tu yê kulîlkên jiyanê Xweziya min te bidîtiya Rojek ji rojên buharê Xweziya min te bidîtiya Rojek ji rojên buharê. Axa teyê bê ked û ber Çiya bilind roj li ser Axa teyê bê ked û ber Çiya bilind roj li ser Xweziya min we bidîtiya Bi rengê kesk û sor û zer Xweziya min te bidîtiya Bi rengê kesk û sor û zer Xweziya min we bidîtiya. Bi rengê kesk û sor û zer. Her bijî. Şev baş, dem baş. Xatirê.